Belê gelî bisilmana ev nivêja he ev nivêja em dikeyn axiftinet gel Rabbil Alemînî. Munacatet gel Rabbil Alemînî. Ev nivêja he ku Fatiha tê de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin ku Ebu Hureyre Xwedê jê razî bîtin bû me vediguhêzîtin ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Pêxemberî got Rabbil Alemîn bêjîtin Qasemtu salate beynî ve beyne ebdî nisfeyn ve li ebdî ma se'el bêjîtin min nivêj ku behsê Fatîheye li vêrê bêjit min Rabbil Alemîn bêjîtin min ya teqsîm kirî min ya kiriye du cîn min ya bi nîvî kirî navbeyna xwe û ebdê xwe de. Destpêka Fatîhê gelî bisilmana em hemd û sena Rabbil Alemînî dikeyn û nîveka dî de jî em dua dikeyn. Nîvek bo Rabbil Alemînî ye û nîvek bo beşer ye û ebdê wî ye ku wextê dua diketin. Û Rabbil Alemîn bêjtin we li ebdî ma se'el. Ka ebdê min çi ji min daxwaz diketin, çi dua ji min diketin, ez dê vê dua hebû qebîl kem û dê demê. فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem vêce wextê însan di nivêjê de dibêjîtin elhamdulillahî rabbil alemîn Rabbil alemîn dê bêjîtin hemîdenî ebdî dê bêjîtin ebdê min hemda min kir ve îza qale errahmanirrahîm qale Allahu esna aleyye ebdî Wextê însan dibêjîtin errahmanirrahîm Rabbil alemîn yê digel te taxivîtin nivêjê de Dibêjîtin ebdê min medhên min kirin. Ve îzâ qâle mâlikî yewmîddîn qâle Allahu azze ve cel meccedenî ebdî. Wextê te gotî malîkî yewmîddîn Rabbil alemîn dibêjîtin ebdê min ez mezin kirim. Û her wisa wextê însan gehişte vê ayetê îyyâke ne'budu ve îyyâke nesta'în Rabbil alemîn dibêjîtin hâzâ beynî ve beyne ebdî. Wextê însan dibêjtin Îyyâke ne'budu ve îyyâke nesta'în Rabbil Alemîn dibêjtin ev e navbeyna min û ebdê min de ye. Çimkî ev ayete her du beş e Îyyâke ne'bud yanî ya Rabbî em ebdîniya te bi tenê dikeyn ev e bo Rabbil Alemîn ye ve îyyâke nesta'în yanî ya Rabbî bes em daxwaza harîkariyê ji te dikeyn ev e bo ebdî ye Rabbil Alemîn dê dete ebdî û dê harîkariya wî ketin ve li ebdî ma se'el Û bo ebdê min e kanê çi harîkarî ji min divêtin, çi daxwazî ji min divêtin, ez dê vê daxwaziya wî bo cih be cih kem. Feîzâ qâle, İhdina s-sirâtal mustaqîm, sirâtal lezîne en'amte aleyhim gayril mexdûbi aleyhim wele'd-dâllîn, qâle hâzâ li'abdî ve li'abdî mâ se'el. Wextê însan evê dua het ketin, Ya Rabbî tu berê min bide rêka rast, Ne rêka ewan evê te xezeb lê girtî û evê di ser de çûyî ku cî û fale ne. Rebbil Alemîn dê bêjtin ev e bo ebdê min ew dê dua wî qebîl kem. Ve li ebdî ma se'el û ebdê min ka çi daxwazî ji min heye ez dê daxwaziya wî cih be cih kem. Gelî bisilman e însan wextê di nivêjê de vê munacatê digel Rebbil Alemînî diketin. Rebbil Alemîn hosa yê digel te van Kelîmatê te dubare dikete ve çawa tu dê mijîl bî ji vê nivêja he? Çawa tu dê nivêjê key û hizra te li cihekê dî bîtin? Tu dê nivêjê key û dê serê xwe zivirînî bo vîla û vîlayî û çavêt xwe zivirînî û hizra te li nivêja te nabîtin? Rebbil Alemîn hindiyê li beramberî ebdê xwe wekî di hedîsê de hatî û beramber wecihê wî yê rawestiyaye û digel ebdê xwe taxivîtin hindî vî ebdê he Serê xwe û çavêt xwe nezivirandî, Rebbil Alemîn jî hingî digel neaxivîtin. Vêca em ya fere di nivêja xwe de pitir haj nivêja xwe hebîtin û xuşû me bigirîtin wextê em vê nivêja he dikeyn.